Xurîsorik. Wekî her payîzê kêzikên me yên şîrîn dîsa gihîştin hev ku pelên erdê bidin hev û paqij bikin. Baş e nexwe em bi vî cihê piçûka wê dereha dest pê kin. Bila bê lê çima bi taybet her der? Tenê ji ber ku divê em ji derekî dest pê bikin. Erê lê nizanim çima ew derekî ha ber bi devê deriyê tê. Na tu eleqa wî pê nîne. Ya rast qet nehatibû bîra min jî. Hindeka wisa neke Ernêlo, min got qez hinekên xwe bi te bikim. Tamam. Nexwe em dest bi kar bikin. Her wiha Borîs, kengî ku em vê derê biqedînin em ê dest bi devê deriyê te bikin. Bes e êdî cerdê van pelan. Xuyayê îro kêfa Barley pir nîne. Qet dilê min tune ye ez xwe bi vî karî beradayî biwestînim. Wî pelî bîne vî alî. Zû bike Borîs. Li min binir. Tu bi karê xwe mijûl bibe. Dev jî li xelqê berde. Zû here ser karê xwe. Lê belê ez pir westiyam. Binêr Bartley, tu kes ji paqijkirinê pelan hez nake, lê divê her kes jî alîkariyê bike. Erê, ez jî wê dibêjim, her kes alîkariyê nake. Bi rast, ka tu behsê kê bikî? Ez behsa kêzika tiral dikim ku qet xema wê nîye alîkarî naxwaze bike. Xebera te me Lîliya piçûk ji bîr kiriye. Îcar ez ê çi bikim? Tev ji bela wî gêjî. Wê her kes li min bigerê. Kêzxatûna biçûk divê tiştekî pir maqûl bidîta û ji xwe re bikira behane da ku ji xebatê xelas bibe. Roja berhevkirina pelan, nexweşîna xurîsorikan, ez çi gune me? Enî! Enî! Min bibexişînin. Ez pir nebaş im. Lê min got divê ez werim alîkariya we bikim. Meraq nekin, wextê ku ez ne li vir bûm, ez ê telafî bikim. Hewcê bê heta ku tarî bikeve erdê ez ê bixebitim. Oh, tu bi kêzikekî pir wêrekî Lîlî. Divê min ji kêzekê din bawer nekira ku ji te re digotin çi yekê tiral e. Ka lê binêre Lîlî, çend deqên te yên din derketine. Zû em diçin cem Maykê Kermêş, wir de wê de nîne. Bê şik û guman, kêzxatûnê piçûk bi xorîsorikê ketiye. Qey pir giran e doktor. Giran? Na, li divê qederekî îstirahetê bike. Oh! Wekî din ez ê derziyekî lê bidim. Derzî, hew mabû ku Lîliyê ji wan re rastî bigota. Hê, meraq neke Lîliyê delal, em ê berhevkirina pelên beyê te biqedînin. Divê Ernie yê cin qet behsa xebatê nekira. Yan derzî yan jî xebat. Lîliyê qirara xwe da. Dermanê vê tune ve derziyekî û rû piçûk. Te dît Lîlî ew qas neêşand ne wisa? Paşê her wekî ku soz dabûn, kêzik tev li ber mala Borîsê xilênke civiyan. Parleyê girdomir do zikê wî yê girdomir do. Ê de baş e, piçika virek. Ez baş dizanim ku tu ne nexweş î, kêzika tiral. Divê tu ji xwe fedî bikî ku tu ji kêzxatûnekê ev qas wêrek re van gotinan dikî. Lê belê. Tu xwe newasîne lîliya min a piçûk. Ya rast bibêjim min pir dixwest alî we bikim lê belê ez hinekî aciz im. Dixwazî te li ereboka xwe siwar bikim û te bibim derekî ku li hevalên dixebitin temaşa bikî? Erê dixwazim. Gelek spas Ernie. Tu bise ez ê nîşanî te bidim. Kêzikan vê carê jî berê xwe dan mala Fionaya mêş û dest bi xebatê kirin. Êk wisa neke Ernie, ev der wisa ji min re xweştir e. Na Fiona, tu dizanî ez ji vî baxçeyê berpirsim û nikarim vê dereha wisa pîs bihêlim. Na çima? Qey paqij û bi keys pê çêtir e. Ka li van diyariyên min binêre. Bi rastî jî nexweşî tiştekî pir xweş e ne wisa? Lê tiştê herî xweş e ku ne mecbûr im bixebitim, tenê ez im. Ez dizanim ku tu xwe li nexweşiyê datînî. Biralo, me xwe çima îspat nakî? Na, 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 na. Tu bisekine ez ê çi bînim. Kêzika deqdeqe. Lîlî, baş î tu? Tu vî carê hedê xwe derketî Bartley. Lê lê belê ne ez im ê ku esas. Te cezayekî baş heq kir. Deqê wî çûne. Mike tu doktorekî pir baş î. Te dît min gotibû derzê min pir bi kêr tên. Nizanim tu çi dibêjî lê ev mucîzeyek e. Ka bisekine. Ew weke ku erê erê boyax e. Min zanîbû ne nexweş e. Deqê wê neyê nexweşiyê ne. Boyax in, boyax in. Haydî Lîlî tiştekî bêje. Erê rast e. Min xwe li nexweşiyê danî. Min nedixwest bixebite. Ev ne baş bû, qet ne baş bû. Ji ber derewkariya wê Ernie cezayekî pir mezin da Lîliyê. Karê mayî wê bi tena serê xwe biqedanda û Bartley jî li ber wê bûya. Te zû bike kêzika tiral haydê bilezîne naxwazim pelekî tenê jî bibînim. Derew qet ne baş e. Divê mirov tu carî derewan neke. Qet.